Bi dehan çalakvan û kesayetên siyasî li bajarê Qamişlo li dijî reşnivîsa destûrî ku ji aliyê desthilata Şamê ve hatiye rakandin, xwepêşandanek li Stadyoma 12 Adarê li dar xistin. Xwepêşandan bi deqeyeke rêzgirtin ji bo bîranîna şehîdan dest pê kir piştre axaftin ji aliyê çalakvanan ve hatin kirin. Çalakvanan di axaftinan de helwestên xwe yên redkirina destûra nû nîşan dan û gotin, Destûra nû ya Sûriyê nûnertiya Kurdan nake. Piştî axaftinan, xwepêşandêr ji ber deriyê Stadyoma 12 Adarê ya li bajarê Qamişlo ber bi navenda UN a li taxa Siyahê ve meşiyan. Xwepêşandêran pankartên ku li ser wan nerazîbûna xwe ji destûrê re nivîsandibûn bi deriyê navenda UN ve xistin. Doz dikir ev cara duwemîn in, cara berê roja înê me daw kir û îro jî em dubare dikin. Îro merkezî bû ji bo xatirê ev ji hevgirta me gişî ji bo xatirê destûrê. Destûra yekalî hati danîn. Destûra ku di mavê me yê kurdî tê tine. Destûra ku cem bê li danînê bê ku raya me bistînin ku kurd mewcûd in. Em şermezar dikin û em Vî rexnê li vê destûrê dikin û em dibêjin divê lê gerînê li xwe vegerînên û destûrê tedîl bikin gor mukewînatê Sûrî. Em Kurd in. Em em berê bibin Sûrî, em Kurd in û em Sûrî ne. Û destpêka şewreşê em derketin me me dawa Sûriyetek kamil kir. Îro roj heqê me Kurdî wê di nav tune bê. Em dîsa dibêjin dîsa em em dubare dikin em ê derkevin û em pêşverojê dijî em ê derkevin ji bo Sûriya yek Sûriya li ji bo hemû gelê Sûrî, Sûriyek pêşeroj bê, Sûriyek ji bo miletê Sûrî tevahî bê.